Pkk heta dibên gerîlla yani xal gelek wan derketin vê behsê dikin. Lê wek Hüseyin Aygün min bi xwe temaşe kir, guhdar kir. Jê pirs kirin got tu çi tu xwe Kurd dibînî got na. Ez xwe Alewî dibînim. Temam Alewî ser seraser çava. Lê tu çi miletê te çi şerm dikin nabê miletê xwe bî. Nabê ez Türk im jî. Ê tu çi wê çi? Yani însanekî wisa xuyayê ketî ne gelekî bi nav û deng dikin ew qas însaneke gotî Dêrsim qatliam çêbûye. Ê ew jî saya serê şoreşê tu Wek mînak Birêz Aktaş niha îro Meclîsa Tirkiyê li ser bangan kom bû ji bo bûyerên di rojevê de binirxîne ya Bakurê Kurdistan û Tirkiyê li Şemzînanê rewşeke ye wekîl hatiye binçavkirin her roj însan têne kuştin. Wek mînak Akp û MHP tevlî nebûn û di nava AKP'ê de jî behsa hin parlamenterên ku eslê wan Kurd e jî têne kirin gelo yanî ev kurdîtiyeke çawa, mirovahiyek çawa ye? Yanî dikaribûn bigotin na em biçin, em nîqaş bikin ka çi heye lê belê vê yekê jî nekirin. Ez çima vê pirs dikim ji ber ku îro bila temaşevanê me bizanbin îro di gelek kanalan de mesela ev Parlamenterên ku eslê wan Kurd e nîqaş dikirin. Tevlî nîqaşa dibûn. Em çima kom nebûn, em çima neçûn, pêwîst nake, hemû jî diaxivin. Tevlî bername dibin diaxivin jî. Yanî vaya em dibêjin ewa tirsa dewletê bi taybetî ji AKP'ê Dibên ji û Recep Tayyip Erdogan pir ditirsin. Tayyip Erdogan esas ez dibêjim îdî Tayyip Erdogan bi xwe ditirse ne îdî kes ji wî ditirse. Van erê va parlamenterna ji wî ditirse rast e. Lê esas ê îro ketiyê nava tirsê Tayyip Erdogan û akp. Hem ji ber wî awayî dextê dide ser van parlamenteran jî hûn kes xeber nedin. Ya jî derketin hêrîş bikin. Yani wê ew tirsa wa işaretê tirsê ye. Ew gotinê qelew, ew gotinên hêrîşkar işaretê wê ye. Îca mesela Husê ev çalakiya gerîla jî Esas mesaj ji bo teva ye. Ji bo Recep Tayyip Erdogan bi xwe jî û bi taybetî ji bo vanê ku eslê wan Kurd. Çiqas mere bê Kurd jî de nizanim çiqas rast e ya jî heq dikin mere bê Kurd e ne Kurd e belkî niha hinek miletê me xwe aciz jî dike hûn çima dibê vana Kurd e. Ji xwe vana xwe Kurdî tê newêrin Kurdîtiya xwe xwedî derkeve. Ji ev mesaja gerîla zêm ev bû û xurtbûna wê jî da xuyakirin. Heta ji aliyê însanî jî û ji aliyê siyasî jî ez bê du mesaj dan ku zû berdana wî. Yanî mesela mere gelek kesa texmîn dikir Ez bi xwe jî cêk di wê texmînê de bûm, min digot wê hinekî pêr xeber bidin bi viyar, hinekî nîqaş bikin. Yanî wek însana bide himber xwe nabêje tu esîrekî, tu dîlekî, tu mirovekî xerab î. Heta belkî bêje tu mirovekî em jî te qîmetê didin te me tu anî vê derê. Lê tu jî her bi wê karê xwe bike. Ez bawer dikim min digot wê. Wan tişta heme qismek gotine lê belê operasyon jî pir zêde bûn. Me nûçeyek na temaşevanê me re parve kir. Li her derê operasyon hebûn û daristanê herêmê jî pir hatibûn şewitandin. Em werin ser 15 tebaxê birêz Ez vê gotina xwe xilas kir. Ez bawer dikim ji xwe zûberdana wê jî sebeb ew bû. Min jî guhdar kir ew xebera we ew xebernîgarê we ew gotin got bombardiman dike dişewitîne. Ez bawer dikim gerîla bala xwe daye û dewlet dixwaze va bikuje bi rastê PYK de lê xuyayê gi Recep ya jî AKP wê va kuştin kirin bida û bi rastê gerîla de ji ber wê zû berdan. Ev jî ez dibêjim hê bihêzbûna wan dixuya kirin, însanperwertiya wan dixuya kirin, mezinbûna wan dixuya kirin. Ji xwe mesaja xwe da va îdî em karin parlamenterê we bigirin, sibê em karin wezîrê we bigirin. Yan em karin derbê mezin jî li we bidin. Lê em derbê we dîsa ne, em divê ji welatê me hêdî hêdî ji kerema xwe re ya hûn ê mafê me qebûl bikin ya terk bikin. Belê. Baş e, em werin ser pêngava 15 tebaxê. 28 sal beriya niha ku temenek êdî mirov dikare bêje temenek tije bûye, pêngava çekdarî ya pkk li Erûhê, li Dihê dest pê kir. We jî şahidî ji vê dema dîrokî re kir. Ji bo temaşevanê me yê ku niha li me temaşe dikin, hûn dikarin hinekî bi kêmasî em behsa wan şert û merca bikin. Pêngav di demeke çawa de, di şert û mercên çawa de dest pê kir, wê demê şert çawa bûn? Paşê em ê werin ser anha em gihîştine qonaxeke çawa em ê biaxivin. Bi çend mînake be jî demek çawa bû, çend kes hebûn, coşa wê demê, heyecana wê derê, atmosfera wê demê. Ji xwe ez jî di wê qenaetê de me, di wê baweriyê de me ku şerd û mercên wê demê baş neyê zanîn, mere rûmeta wê pêngavê, qîmeta wê pêngavê jî baş merê nikaribe bizanin, merê nikaribe fehm bikin. Wê demê wek niha tê bîra me re ku. Tiştek hema hema me re kari bêjin weke dewletê digot ya me Kurd Kurdistan xistî bin erdê û serê çimento kirî de çê Agiriyê çê Gilîlê. Hinek jî rastî ew bû. Erê rabû dîsa ser xwe serê xwe li da Kurda pkk ya ji hereka Apo jî wê demê rabû. Dewlet bi carekê tirsiya. Qetlîama Maraşê û nizanim ew donzdeh Îlûnê bi ser dihat. Xwest bi carekê bigire. Vê pêşiya vê bigire û ê ku rabûn jî teva ya bigire ya bikuje û ji xwe wisa jî kir. Yanî zulmek mezin, qetlîamek mezin li hember şoreşgerê Kurdistanê da meşandin. Li hember gelê Kurdistanê hemû da meşandin bi donzdeh Îlûnê re. Yanî tam pelçiqand Kurda, îrada Kurda tam pelçiqandibûn. Eynî li gor wê gotina xwe meşiyan. Yanî gotin em ê dîsa carek din ji xwe digotin 28 cara rabûyî va 29 em ê vêya jî bitefînin wek Baş e îradeyeke çawa bû, zanebûneke çawa bû ku li hember leşkerên dewleta Tirk qereqolên Tirk rabûn û gule berdan? Ji xwe a mezin sirra wê di wir de ye. Yanî xuyayê va baweriya gelek mezin lazim bû ji vî tiştî re. Her kesî jî nikarî bikira. Ê ji ber wê mesela em dibêjin mesela hinek dibêjin Apo ji Abdullah Öcalan ya wek şexsekî distîn na. Ji bo wê gerek mere wek felsefakê, wek heta niha bûye wek saziyekê. Bi wî awayî mere lê binere. Mesele ku ne vê bîrbariya ku ew qas xurt vî rêbertiya dernexista, ew hevalê me yê ku zîndanê laşê xwe dan, xwe feda kirin û heta hê laşê xwe dan jî digot em qerdar in. Em hê jî deyndarê gelê xwe ne. Yanî ew qas mezinatiya gelek mezin. Ew qas em ji jiyana azad, demokrat, mirovatî hez dikin ku em canê xwe didin. Mazlûm jî, Xeyrî jî, Ferhatan jî, Kemal Pirî vana heme va gotin bi va gotina xwe feda kir. Yanî me re kari bêjin ev berxwedana zîndanê û amadekariyê Rêber Apo bi xwe li ji derveyî welat li Rojhilata Navîn li gel Tevgera Şoreşa Filistîniya ev amadekariya mezin kir. Ev ev baweriyek mezin hebû. Yanî ev bîr û baweriya, ev îdeolojiya, ev bîrdoziya, ev fikra, ev felsefa, ev ruha ku neba ev pêngav nedihat avêtin. Heta wê demê kesek tiştek wisa kiribû, em bêjin demeke dirêj kurd nikaribûn xwe biparêzin û êrişê dijminê xwe bikin. Ê jî piştî serîhildana a dawiyê me re karibêje a Dêrsimê bû. Yanî piştî Şêx Seîd yan em eger ê berî wan nehesibîne. Demeke dirêj derbas bû. A Sasonê, a Giriyê ku me re nehesibîne a Şêx Seîd bû û a Dêrsimê, a dawî jî a Dêrsimê bû. Yanî kurd ber bi helandinê ve Xelas bû, yanî kurd nemabû esas. Yanî em tev şahidê wê demê nin, ne dûr hê nihayî ne gelekî wextek dûr e. Erê ji alîkî de demek dirêj e. Ji bo şoreşa demek dirêj e, 28 sal ya jî 30 sal, 35 sal ne demek kurt e. Lê hema ji alî din ji lê nerihê toyê me re got niha tê biya me re ku kes nema kesî nikarîbû behsa Kurdistanê bikira. Êvan camêrna rabûn behs kirin. Xwe feda xwe feda kirin û li pê wê jî ne wê fedakirinê tenê jî vî rêbertî ev însan ne perde perwerde kirin. Ê ku reviya dem zanin Rojhilata Navîn, Ewropa her kes yek ew şoreşgerê gelekî bi nav û deng ku niha jî derdikevin televîzyon melevîzyona hinekî xeber din ku ku li hember vê dewletê ranehişt darekî ranehişt gotinek hişk jî xweşik nekirin. Du kes perwerde nekirin li hember vê dewletê li hember vê zulma Kenan Evren û nizanim a îdeolojiya a faşîzma a dewleta Tirk ku îro faşîzma AKP jî a faşîzma kesk ku em dibêjin hê tê meşandin heta çûn pêr bûnî yek. Wê demê jî ama wê demê tişkî din bû elbette. Îro niha meydan xweş bû saya serê şoreşê, saya serê qusa şehîda, saya serê vî rêberî ku niha di Îmraliyê jî de ye. Min ê wî bipirsiya. Di nava 28 salan de bi vê şerê çekdarî re ku demeke dirêj hate meşandin, bi hezaran berdêl hatin dayîn. Guhertinên çawa yên sereke ku mirov bi nav bike guhertinên çawa çêbûn? Şoreş em dibêjin di nav şoreşê de çêbû ji aliyê jinê, ji aliyê ciwanan ve artêşa gerîla dîsa.